Peshti Serhildana Pela 2 ya Korona le Herema Kurdistanê û bilindbûna jimareya tûşbûyan bi şêweke berçav. Hikûmeta Herêma Kurdistanê komeke rekên dijwar kirine der da ku xelek xwe ji vî vayrosî biparêze. Rêveberê Saxlemiya Bedrê wisa ji Semara dibêje. Belê destpêkê bi xêratina kanalê we dikin bo vê çavpêkeftinê. Wek hûn zanin pêla duya korona seranserî cîhanê vegirtiye û roj bi roj jimara tûjbûyên wê pitire û egerên xelkê me ew rêkar û yasayên îş Wezareta Tendurustî, Wezareta Navxwe derçin hêvîdarên pitir pêgiriyê pê bikin û rênmeyên xwe parastinê pitir bihêne cebecêkirin bo berjewendiya giştî bo parastina jiyan û saxlemiya her kesekî û xêzana wan û komelgeha wan. Dubare em daxwazê ji xelkê xwe dikin pitir pêgiriyê rênmeyên xwe parastinê bikin, maskê pitir bikarbînin, neç necihên qerebalax, ne derkevin ji malên xwe bêkar û xwe dûr bigirin jî ji wan cihên ku kom bûn û qerebalax û tiştên wisa lê çê dibin. Taybet jî bo wan kesa ew bi dana emir, yanî xwe baştir biparêzin ji ber berjewendiya saxlemiya xwe. Xelek bi şêwekî berçav rêkên Wezareta Tendurustiyê kirîne der cêbecê dike. Mamosteyekî dibistanê dibêje pêtiviya em hemû xwe bikine yek û dijî vî dişmînê birawestin, ew jî bikarînana mask û dezgurkan baştirîn çeka di destê me de. Pêşa yekê bi xêratina we hemû hat kein ku li vê de hazir bûn, xasetan qenatê Sema TV qenateke ku xulêş û azarê vî miletî diketa xwedan. Rastî em nû min qonaxeke de derbas bin, yanî qonaxeke gelekê dijwar ku em ji gel vî peteyê korona em pirveçîn, her wekî her demşek yanî wê wekî dibêjin wekî civakeke rojaneyê lê hatî li gel me hemû ev rêvetê tin. Vê cihê wekî ke mamosteyekê deverê, daxwazê yanî her kesekî dikem ku xwe barêzin. Rastî merheleke hatî bi ser me de vê em ji vê merhelê xwe derbas bikin, ew şik em çi ye, em kes û karê xwe parêzîn, em derû evayê xwe parêzîn û daxwazê tema qutabiyet xwe qutabxanê dikin ku wextê tîne ezmûna şik bête parastin, girêdana temam ket xwe, tesa dest û lav ket xwe destê xwe bike. Çunku em êd merheleke geleke dijwar de rastî ev kokoça dibjinya duya koronayê hatî rastî merheleke geleke dijwar hatiye tin. Her wisa ku hatina van vaksîna şik bo herêmê, rêkeke ku em jiyê derbas bûn, ew şike ev vaksîna şik yanî niho li bingehê me Bedrê jî dest pê kirî ku ew ji bêjnêşînin wek dibêjin vaksîna AstraZeneca ye ku her kesekê şik yanî ku bibîne tin î pêdivî bitin bila serdana misteşfa Bedrê bikein, yanî nexweşxanê da bişêtin bi xwevê şirinqê wekî dibêjin vê flê sfincê wekî dibêjin şirinqê danin da ji vê merhelê derbas bitin. Parastin rêka serekiye xwe parastina xêzanê, xwe parastina civakê me bila her kesek yanî girêdana da ya kemamê danana kemamê ya Allah her wisa dezgurka destê xweda biketin xwe parastineka yanî ya baş e da em wekî dibêjin berû vê merhela nihayetê em biçîn lên û ev xilas nabitin wekî dibêjin. Wekî dibêjin dijmineke wê ketiye nav dinyaya hemê de em hemû pêk ve kurel erdiye wekî dibêjin civak pêk ve gelek birêve dibin vê nexweşiyê heku em xwe neparêzîn dê seytereka kamil ser me hema wekî dibêjin dê ser me hema ke da em kesekî ji dest nedeyn xweştî vê xweş dest nedeyn heval û dost û biraderê xweş dest nedeyn vê em hemû pêk ve destê xwe bikenê em xwe parêzîn ji vê êşa nexweş wekî dibêjin ya korona ye. Piştî vayrosê korona bi şêwekî berçav di nava xelkê de belav bûye, Wezareta Ewqafê jî biryara girtina hemû cihên aynî kire der. Kesatiyekî ola Êzidiyan wisa ji xelkê xwe re dibêje. Piştî ev vayrosa dîsa li menteqa me zêde bû û gelek xelek vê vayrosê keftin, li hêra ez daxwazekê îş miletê me dikim, xasetan miletê me Êzîdxanê û her kesekî hebişik xwe ji vê vayrosê ev parêzid. Çengû noka deriyê mescida, cema, kenîsa hate girtin, me jî deriyê Lalişa Nûranî wê girtî da kesekî derbas nebêt, da em ihtîfaḍê xelkekî xwe bikein da ew vayrosa gelek nête neşerkin. Daxwaza min ji xelkê me ya
في فترة اتمالت خودارونيت نشنا لاليش تجمعات تشينا كان اجبر في فيروس تشنغو اف فيروس فيروسك قالك بيسا تعديا كما ظنوا الملتي ما تيتكرين والملتي ما كردستاني الشعب العراقي الحموكي فدا خوازا منا وقالي برا قالي خشكا مالي خودارونين حفاظا خوب كان ونشنا لاليشي وريه ورسمت لاليشي اتماين امتقارين بشتي اف فيروسا يعني خلاص بشتي حكمات مجالي بدتا ما ام بيشين بيجين هم تقارن بحرية تاخو بين وبيشين هنجي ام تقارين ريو رسين خود جارك دي بكيشين اس الزانم هنده قند يتمو يتماين تقريبا بيز قندكي هي السفرة خو يا ماستانا برينا و البوخ المدكاري تمشي خاصة السفرة يا قولا ما خلاص كر بس نوكا محصرة زيتي وما وقت محصرة زيتي هكا مجال كفتي ام دي جاب دينا وحموكا وحمود اللي خربين منبيت افنا ساغيا اتناف مدى نشربت دوري كين سركي هنا جبو خو باراستني جي فيروس كورونا او جيب كارينانا ماسكو دزغركان دشي خوجي في فيروس قرطالكي عمر سعيد سما تي في نحيا بعدري.